Daxwaziya me li ber deriyê dibêjin Umam Mutehîdê mafê mirovayî. Daxwaziya me ji bona destûrê Sûrî. Me hev qeysa qehremanî danê, hev qeşe şehîd me danê û îro em destûrê Sûrî dê di qanûnê wê dê di her tiştê de em ne hezir bin em qebûl nakin. Ji ber wê jî me gelek qehreman di ser axa Sûrî danê. Ez dayikekî şehîd, dayika şehîd Nûredîn, Nûredîn bi xwe di Heleb de şehîd ket. Ne di Rojava de ne di bo gelê xwe şehîd ket. Ji ber tevayî gelê ji bo însaniyetê em dikin. Ji ber vê jî gerekî me esas bigirin, gerekî çi destûrê çêbibin gelê Kurd îdare zatî xweseriya demokrat gerekî tê hazir bê. Û em hatine vê dekê em yanî me Sûrî bi xwîna zarokê me hatî paqijkirin û bi xwîna zarokê me yanî hemû gund û bajar yanî paqij bûye. Qîma me nayê wextê dişînin dû her kesî û me dawe nakin, ti carî jî nayê qebûlkirin. Ji ber ku hemû mentîqe zarokê me êş kişandinên û em jî wek dayikê malbatê şehîda me êş kişandiye. Wextê kesna dawe dikin ku ew kesnana yanî li dinyayê jî nayê qebûlkirin. Ew jî yanî ew jî hevalkê wan in, hevalkê xwe dawe dikin. Ti carî jî nayê qebûlkirin ku em Ku mazalî zarokê me ev gund û bajar bi xwîna xwe paqij kirine, divê cê me jî hebe û bişînin dû me jî me dawe bikin. Wextê me dawe nekin ti carî jî ev tiştaya nayê qebûlkirin.